Binêre, binêre, dîsa çiya diezirê? Diego! Diego! Ez dikarim îşev li vir razêm. Pirsgirêk çi ye? Diego, ez ditirsim. Ez ji dengan nekarim razêm. Ez pêşî çûm ba Maria, wê ji min re got ku ez dûr bikevim. Tu êdî xortekî mezin î. Hadê, vegere oda xwe, zû. Uff, na, ez mezin nînim. Uff! Ez şeva din pir tirsiyam. Ez çûm odeya dê û bavê xwe razam. Te çi kir Bernard? Ez natirsim. Bê me jî nebe. Baş e. Diya min got ku ew dengê kuştiyê tên dengê wan merivan e ku hatine kuştin. Tu bawer dikî? Ha, ka li van her du tirsonekan binêre. Hûn ewqas evdal nînin ku bi xeyaletan bawer dikin, ne wisa ye? Tu ji wan dengên kuştiyê hatin netirsiyayî Qasas? Na, qêrinan diya min ji wan bi xoftir in. Û ez carek din jî bêjim ez wek we tirsonek nînim. Hê, dengê xwe bibire Qesas. Ez ji tiştek natirsim. Canan madê min tevlî hev dibe. Uff. Hı? Tu bawer î ku tu ji tiştek natirsî Bernard? Min ji te re got ku ez natirsim. Baş e. Tu heye ku tu bi min re bêyî, em bi çeqeyalê te rastî bibînin Bernard. Ha? Çi bû? We fikra xwe guherand. Hûn hevqas wêrek nînin. Oh na, ez şaş mam ji bo ku ez hîn bûm. Ev tiştê ku ez difikirim tu jî wisa fikirî Qesas. Ne wisa ye Sînor? Çi? O erê. Baş e, em xwe hazir bikin û em zû biçin bibînin. Wêrektiya we zarno. Kîjan ji wan cilan ji bo min herî baş e Diego? Ma te hê qerar nedaye Lolita? Bi rastî min ji yê pembe hez kir. Ez dikarim viya bikirim. Bêguman tu dikarî. Temam, ev ya perê te ye. Spas dikim. He? Ev çi ye? Tu nikarî vî perê bi kar bînî, Stixan. Çi? Ev perê te daye min sexte ye. He? Tu çi dibêjî? Ka bide min ez lê binêrim. Ha ji te re. Baş e, ka em bidin beriya dinê. Binêre Lolîta, qayîka li ser perê te tenê du dîrekên wê hene. Van rojan li van deran perê sexte digerin. Nayê bîra min ka min ev ji ku girt, niha ez ê vî cilî vegerînim. Ka ji min re bêje, perê sexte cara pêşin kengî derket meydanê? Bisekine, ka bifikirim. Herhal dema ku çiya dest pê kir ku wê dengê ecêb derxist. Hımm. Tiştekî seyr e, nan tune ye. Lê ez bawer im ku min duh jî marketê anîbû. Ez ji bo şîvî parçeyekî kartol bigirim. Gelo kartolên min mane yan na? Na, ez kartol jî nikarim peyda bikim. Baş e, me xwarin jî bo gera xwe aniye. Min zanîbûya ku hûn ditirsin nayên. Em li vir in Qesas, hadê em herin. Baş e, em herin xeyaletan peyda bikin. Tu mecbûr nînî ku bêyî sînor. Ow, ez jî têm. Çi? Ez jî nikarim bikirim. Hadê, goştê min bide. Xemgîn im, min got, vî pere nikarim bifiroşim. Lê ez ji bo wî pir xebitîm, nabe ku ew sexte be. Ji bo vî ez xemgîn im, şansê te tune bûye. Han ji te! Tu çira wiha evdalî dikî? Nalet li te be, ez ê niha nîşanê te bidim, ha ji te re. Ha, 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 ha. Hey, bisekinin, şer nekin! Ya. Bisekinin, hûn min nabihîsin, hûn çi dikin? Ez yek artêşa Îspanyayê me. Ey, ser min rabe, belqityo! Agahiyek heye ku xwestine perê sexte bixine piyasayê. Belê, Çawîş Gonzalez ji me re got ez benî. Ji bo girtina sûcdaran çi ji destê me tê em dikin, lê mixabin me hîn kesî peyda nekiriye qumandar. Li min binêre Bukaleno. Ez dizanim ku tu li vî welatê xwe yek ji malbeteke mezin û navdar î. Tu li vir di karê xwe de serketî bûyî. Ez dizanim ku tu dixwazî dîsa herî, te fehm kir? Aniha here û karê xwe bike. Min fehm kir qumandar. Dê ev problem bibişkive ez benî. Dê baş be. Ha! Ev Raymond xwe çi dizane? Ez ê nîşanê wî bidim. Kasas, tu bawer î ku em mecbûr in ji ser vê pirê derbas bibin? Ji bo çi tu ditirsî Bernard? Tenê ev rê heye ku diçe çiyê. Tiştekî ku mirov jê bitirse tune. Ez ê ji ser pirê derbas bim Qasas. Baş e, hege hûn her du pitik neçin, ez ê pêşê herim. Qasas, tu baş î? Erê, ez baş im. Hadi zû werin. Sînyor! Hadê têkil, divê ku em baldar bin. Hadê hûn her du jî bilezînin, ez derbas bûm. Ez derbas bûm. Ax. Ah! Sînor! Ah! Alîkariya min bikin. Xwe bigire Sînor. Oh! Alîkariya min bike Bernard, ez dikevim. Destê xwe bide min hadê. Ez ê te bigirim. Oh! Xwe şidayî bigire. Destê xwe yê din dirêjî min bike. Em bi hev re bikişînin. Ev e tu filitî. Spas ji we her duyan re. Hadi em bi rê kevin û herin. Bilezînin, bimeşin. Dinya tarî dibe. Erê, tu jî ditirsî Bernard? Oh! Binêrin ev kanekî madenê ye ku piştî hilweşînê hatiye girtin. Diya min ji min re gotibû ku zaf însan di wê qezayê de mirine û xeyaletên miriyan bi şev li wir dimînin. Hûn difikirin ku ev rast e? Çi bûbû te? Tu tirsiyayî Bernard? Na, ez natirsim. Kartol hazir e û nan jî pir e. Spas Bernard. Ji bo çi te xwest ku tu bi me re bêyî li vir sînor? Min xwest ku ez tiştekî cesûrane bikim. Ji ber ku ez tirsonek im, tiştek nikarim bikim. Ez dixwazim cesûr bim. Bira her kes ji min hez bike. Temam sînyor, ez ê ji te re rastiyê bêjim. Ez jî şeva din tirsiyam. Çi? Tu jî Bernard? Erê, gava ku min deng ji çiya dihat bihîst, min nekarî tenê razêm. Ez zehf tirsiyam, lê dûrê ez fikirîm ku divê xort netirsin. Ku em cesûr bin, em ê mêr bin. Hı? Ev e dengê kuşkana madenê tê hevalno. Dibe ku ev xeyalet be sînyor? Ez dizanim. Baş e, em wî peyda bikin. Ew ê li wir. Wisa min dehm nedin. Na, deng ji şikeftê tê. E baş e, em herin. Çi? Em biçin hundir? Binêre, divê ku tu herî mala xwe Signor. Heger ditirsî veger here malê. Tiştek tune, tenê şevleveng in, me re hatiye wan xera kir. Binêre, ew çi ye li wir? Hey, winda bû. Çi? Ev çi qul e? Ji vê qulê hin texlît deng tên. Herhal ew cihê ku xeyalet lê dijî ye. Ew ne xeyalet e, ew buxar e. Hûn dibînin, em rastiya vê qulê hîn bûn. Ev dide nîşan ku xeyalet tune ye. Erê, tu rast dibêjî, ew tenê dengê buxarê ye, ya ku di şikeftê de olan dide û wek êzirîna kesekî derdikeve. Bernard, Qasas, lê buxar ji çi çêdibe, ew ji ku tê? Ha, binêrin, li wir binêrin, tunelek heye. Wisa dixweye ku ew diçe digihe qadekê. Ev tunel me bibe cihê ku buxar jê derdikeve, Signor. Baş e, divê ku em çi bikin? Heger hûn ditirsin mecbûr nînin bên. Em herin Signor. Hûn difikirin ku ev tunelê me bibe ku? Hûn difikirin ku em çin navenda dinyayê? Li wir dibe ronahî. Binêre. Em hatine kanekî kevn. Li wî binêre. Ew pir mezin e. Ew çi dikin? Ew di wê sîtilê de cûreyekî madalya çêdikin. Tamam, aniha bes e. Erê, em yên li vir hazir in. Hey, hinek bilez. Nezîvirîne, bes e. Binêre, ew wê dirêjîne kaseyekê. Dibe ku ew zehf kel be. Erê, lê binêre Bernard, ew wê dicemidîne. Wow, ew hemû buxar. Ev buxar gava ku ji qulê derdikeve dengê êzirînê çêdike. Ev hemû ji bo çi ne? Ew madalya çi ne ku çêdikin? Ê Brown, tu çawa yî? Ez pir baş im, Mîrza Bucunello. Zilam çiqas ji wan tê dixebitin, di dawiya hefteyê de 10,000 banknotê me hebin. De, min zehftir hêvî dikir. Dibe ku em baldar bin. Ji bîr neke ku artêşî hîn bibe, tu yê bê girtin. Temaşeya van hemû peran bike. Lê belê dê artêş hîn nebe, ne wisa ye? Ji bo ku tu karmendekî di wezîfeyê de yî. Hehehe. Û ez kesê dawî me ku komandar Raymond texmîn bike ez di nav vî karî de me. Diwe ku tu hîn jî pir baldar bî Teymen Busanello. Heq e ku tu bê girtin di artêşa dadgeh kê û cezaya mirinê bide te. Êdî ji bo min nexeme Brown. Raymond zan dike ku ez ehmeq im. Ji teymeniyê zêdetir terfî nadin min. Ez ji van deran nefret dikim. Ji bo çûyînê tenê şansê min ev e. Hey Bernard, tu dibêjî ku divê em çi bikin? Divê ku em zû vegerin herin bajêr. Em herin ha? Aa! Ew çi ye? Zû biravin. Hey gelî zilaman wan zaroka bigirin. Li wir ew vagon. Zû, nehêlin ew dûr kevin. Temam xwe bavêjin. Hadê li dû wan bikevin. Em bileztir nikarin herin. Em ê bigirin Bernard. Ez wisa nabêjim vagon zehf giran e. Ew ew lor in. Binêre, rêyeke din heke em bikarin em ê li vir tiştek bikin. Ev baş bû, spas Bernard. Erê, bi rastî ev rind bû. Aa, ew paş ve vedigerin. Serê xwe ber neke. Al tala, al tala, al tala, al tala, al tala, al tala. Hey, ev işe girin bu Bernard nereye? Tu baş î? Erê min tenê min ê xwe êşand. Merhaba gelî zaroyan. Êdî ev ji bo we nuqta dawî ye. Tamam em wan bibin ba patron. Tiştekî seyr e. Ez wisa his dikim ku navbera çayê Dezirê û perê sixte de tekiliyek heye. Lê heke? Hı? Têkil, ew qazereng, li vî çayê tu çi dikî? Hı? Berna, serê wî belayê de ne wisa? Ey ez ditirsim, ez naxwazim bimirim Qasar. Signor, qet ev ji ber de wek zarokan neyîrê. Tu dizanî ku ew xweş hemûn û ber navçî naçe. Ji kerema xwe re bila yek alîkariya me bike. Qêrîna we bêfeyde ye, tu kes dengê we nabîse. Ez ewqas bar nînim Teymen. Ew kî ye? Zaro! Ka bêje tu çawa hatî vir Zoro? Her gav mirovên wek te neqençe ne. Ba Kenelo, ez derdikevim û wan didim sekinandin. Heh! Wî bikujin! Bisekinînin! Dema çûyînî ye Bernard. Temam. Tu yê bi tu derî ve nekarî biçî. Çiyê we heye bêmejiyan, hûn rê didin ku ew li we dixe. Helbet tu zor û helbet tu. Ez bawerim a niha ji dora te ye. Hadê! Temam. Ha! Ha! Şansê te hebû Zoro lê dê vê carê tune be. Qediya leşker. Ah, ji bo çi tu? Zilam navî bigirin. Hadi Zoro ev kî ye? Min wek zarok dîtin li vir. Em ji vir birevin. Qesas! Li cihê xwe bisekinin. Dayê ez ditirsim. Anha tirsa te biqede. Ez dizanim ku ez dikarim. Aho! Sînyor, tu baş î? Erê, min pêk anî. Bi rastî te pêk anî. Tu êdî nikarî birevî Zoro. Tu ketî davkê. Amade be ku tu xwedayê xwe re rûbirû bibî. Zoro! Ev dê çi bike? Ez dizanim. Lê binêrin. Alîkariya min bikin em wî bizivirînin. Baş e. Temam. Ji mirinê re amade be. Ez ê vê carê nerevînim Zoro. Divê ku em wî bizivirînin. Ew xwe tev nade. Ev car cara dawî ye. Me pêk anî. Me pêk anî. Hı? Zû, ez naxwazim ez bimirim. Wow, hemû derî ber dibarin, hemû der xira dibe. Zarok no. Hey! Hûn baş in? Li dû min werin. Her gav dibe ku van şikeftê wir weşe. Wî her der rûxand, wî her der ser û bin û girt. Hey Zoro! Zoro! Ew mêrxas e. Hey, ez xemgîn im Signor. Ha? Ez xemgîn im ku min ji te re digot ku tu tirsonek î. Tu dizanî ku em hemû carinan ditirsin. Lê te îspat kir ku tu çiqas wêrek î. Na, ew qas cesûrane nebû. Ku tu di şûna min de bûyî te jî heman tiştî bikira. Îcar ez careke din ji te re tirsonek nabêjim. Tiştekî din jî ji we re bêjim ku şeva din ez jî wek we tirsiyam û çûm odeyê dê û bavên xwe razam. Çi? Ango tu dixwazî bêjî ku tu jî şeva dî tirsonek bûyî?